Roj baş hevalna çawan baş in. Îro stranaya me Aquaman Şukrayê solfej wê stranê heye. Em dest pê bikin. Axora min ji ber ku têlê min gelekî kem bûne hûn jî dibînin yê di reş dikin. Rengê wan hatiye guherandin. Têl çawa bêjim hişik bûn yanê min nedikarî mizrapê baş lê bidim û min sist kirin. Min pêçekî sist kir û wisa jî min kişand ser tebeqa la yanî têlî jêr re î navberê sol û î jor jî la. Xwe hosa lê da la. Yani ji ber ku têl kevnin zatim bi vê tembûrê ez se dikişînim ser se tebaxa yek tebaxa la mî û pardon sî û do heye. Do jî niha ez yani gava ez tembûrê didim tebaxa do Hîn baştir tê guhê min ji ber wê ez gelek hez dikim bi tebaxa do li tembûre bidim. Bes ew jî niha ji ber ku têl kevnin ez nigam na niha ez bikişim ser do aqor têle biqetin ji ber wê min got ez li ser la aqore bihêlim. Heta ku ez hene nû pê ve dikim. Erê na min ew çima got nizam ez jî nizanim min ew çima got. Ji ber ku hûn bizanin dengê tembûrê jî gelekî xirab tê. Wisa bibexşînin. Zaten tembûr ne tembûreke lew e. Mixabin. Zo. Erê em parçî yekemîn ne dest pê bikin hevalên hêjayê. Parçî yekemîn gava ez xerab xeletî tiştî ji we re bêjim qusurê efû kin yani bibexşinin ji ber wê yekê. Stran ji sê parçeya de pêk tê. Erê erê sê parçeyan de pêk tê. Yani ez bim bi taybetî normalî du parça ne bes min kire sê parçe ji ber ku em hîn baş li ser yani ku Em nota hîn baş fêm bikin ji ber wê yekê ku hûn jî jî fêm bikin. Erê em dest pê bikin. Zaten parçe parçe yek parçe muzikê muzikê î din jî cihê gotinê. Parçe yekemîn muzik û î duyemîn jî Cihê gotinê. Em dest pê bikin aqora min wek min gotî la la aqor erê. Es si do re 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 do re mi do re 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 do re mi do do re re si si do re re do do si do re re si si do la la si do do si si es do re re si. Jî fêm kiribe parçî yekemîn bû ez niha hêdî hêdî carekî lê bidim ku giran ku hûn jî fêm bikin. Erê ew parçî yekemîn bû. Em dest bi parçî duyemîn bikin. Do re mi mi es mi fa sol mi mi es mi fa sol mi mi fa re re mi mi re re do do. Ev jî parçî duyemîn bû. Min do li dawî du cara lê da bes ew xeletî bû hûn re do careke tenê hûn do lê didin. Ez niha hêdî hêdî pêşkêş we bikim ku hûn jê fêm bikin. Hevdar me jê fêm kiribe niha belkî du cara jî bibe niha nêbira min min niha normal lê da wek yanî min hosa bawer kir du cara bes min careke tenê nivîsî Yanî wekî me gotî di vîdeo din de jî nota kêm yek zêde ferq nake. Li vî parçeyê duyemîn yanî cihê gotinê em niha berdewam kinîn ew parçeyê yekemîn bû yanî ji parçê duyemîn niha berdewama wê tê ez dixwazim tiştek bêjim yanî wekî di vîdeo din de jî min pêçek ber vê jî got. Berî vî gavî notek zêde yek kem yek zêde lê ket ne muşkil e. Yanî mesela teknîkek heye ve ferq kiribe gelek ez jê hez dikim ez vê gelekî bi kar tînim di yanî ez bêm Hema hema her stranekê de ez vê lê didim vê teknîkê. Hoza min ber wê jî hûn mizra bixe jor de û tiliya xwe jî hûn lê didin. Lêxistin yani vê teknîkê re dibêjin. Gava ez vê teknîkê bi kar tînim ez pêçekî dirêj dikim yani stranê gorê dilê xwe yani ça dilê min bû ez hosa dirêj dikim yani ew jî bi dilê we ye hûn çawa dixwazin dirêj qut ve çawa xwestî hûn jî hosa lê bidin. Erê ez hêvîdar im em fêm kiribe ez em niha parçê duyemîn e parçê duyemîn cihê gotinê berdewam dike Lê ji wî parçeyî min got min berê vîdeo jî ber yanî pêşê vîdeo jî min got ew parçe min kire du parçe cihê gotinê ku em baş fêm bikin û baş bi kar bînin. Em niha bi dest parçeyê duyemîn berdewam parçeyê duyemîn bikin. Erê. Mi mi pardon mi mi do re re si si do re re do do si do re re si si do la la si do do si si es do re re si do si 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 la la Ew jî wekî me gotî parçî duyemîn bû cihê gotine berdewam kir min pêşî vîdeo jî got Min ew kir û du parçan. Yanî hûn parçeyê stran du parçe de pêk tê. Parçe yekemîn cihê muzikê û parçe duyemîn cihê gotinê ku stran dest pê dike. Ew niha ê ku min ez dixwazim ji wî parçeyê niha me pêşkêş we kirê hêdî hêdî lê bidim. Carek lê bidim pişt re em ê axaftina xwe bikin. Hevîdarim we jî fêm kiribe û vî parçeyî yanî Ji cihî gotinê. Parçê duyemîn ku me kirû du parçe wan bi hev de bikin yani bi hev de yani gava we lê de lê bidin û ku we parçê yekemîn hûn fêr bûn û parçê duyemîn jî hûn fêr bûn wana tev hev yani lê bidin ji hev cuda lê nedin. Erê em hatin dawî vîdeoyekî xwe erê em di vir de bibirin roja we baş bibe xatirê we dixwazim pêşa rojê de em ê bi solfejên xwe nû strana em ê solfej bikin û pêşkêş we bikin. Zor zor spas ên ku me temaşa dikin û dişopînin. Spasiya xwe wana dikim. Li xwe baş binêrin, di xweşî û saxî de bimînin. Roja we baş bibe, bi xatirê we.